Êzidiya roja xêr ez êm dayî biharê çayê şingarê bi me dengê me bere bigihê miletê Êzidî silav û rêzê mişwara hinên çayê şingarê heta welatê xerîba gelê miletê Êzidî gelê mal û komelê Êzidiya evro ez dayîkekim ez ji alê PKK ez tehdîd kirme ez guh nadime tehdîda ez tehdîda mêsirim tehdîd DAIŞ jî tehdîd dikirin. DAIŞ jî digota me heke zarokê Êzidiya girtiban digotin em ê zarokê we ser şêkin. Ev tehdîdkirin şuxlê dehşan e. Evro çayê şingarê fermana serê me ye û fermana berdewam e û em ji fermana xelas nebûne. Ne hema ez bêjim DAIŞ hat û çû. DAIŞ herî ser serê me ye. Wextê zarokên me biben û em telba zarokên xwe bikin û me tehdîd bikin. Bi seda zarokên Êzidiya birine û zarokên Êzidiya winda kirine û zarokên Êzidiya pêşî dayikê wan û pêşî babê wan pêşî birakê wan nekirine. Bi deha dayika ruhê xwe ji dest daye zarokên wan ji ber winda kirine û ji kurba zarokên xwe ve ruhê ê xwe dan. Gelê miletê Êzidî, gelê mal û komelê Êzidiya wextê hûn bêjin em ji Êzidiya re kar dikin û karê mal ser Êzidî taye. Min dengê xwe gihanda mal û komelê Êzidiya bi sala em tiştekî zarokê xwe fêm nakin ez dayîkikim ava 60 salî Xwedê ne carekê min kurê xwe diya û wê carê jî Mezlûm Rûs nehişte kurê min werê. Gelê Êzidiya kî dîn, kî însan vî tiştî qebûl dike? Ev Êzidiyê çayê Şingarê li ser serê me ferman bû û em ê ji ber fermana me zarokên xwe xelas kirîn, me ruhê xwe ji xwe re hesab nekirîn û DAIŞ goştê zaroka bi dayîka da xwarin û xortên me ser jê kirin, evên me xelas kirîn jî PKK birên. PKK ji destê me derê xist. Wextên telba zarokên xwe bikin PKK me tehdîd dike. Ez guh nadim tehdîdkirinê. Evro bera heke ez mirim, bera ez bi xîret, bera bi şeref, bera mirina min a bi xîret bê, ne mirineka a bê xîret bê. Ez tu car û tu cara siyaseteke qirêj li ser serê xwe qebûl nakim. Gelo Ev tenzîma siyasiya PKK hatî çayê Şingarê, hate ji helandina Êzîdiya re, hate ji malwêrankirina Êzîdiya re, çayê me jî hemi qul kirine, çayê me kirine qedaxe, qebûl nakin Êzidî kevine çê de û heçê Êzidî ê dîtin, ê xelb jê birin, ê digirin û winda dikin û kes nizanî bi kî de dibin. Kurê me navê wî Faris bû, emrê wî 15 sal in, Faris Osman Emer Xidir. Emrê wî 15 sal bûn. Bi şêv têlefûna kurê min kirin. Kurê min çi re ço mesel fetrekê ço ba wan got wele sew karim ez naçim. Ez jî kiçkokim dakê ez naqewimînim ez nikarim silahê hilgirim ez her çend roja naqedînim. Her rod hatin, her gavit hatin, bi şêvit hatin, kurê min di xewde hatin. Kurê min ço nêv mala nivistî ji ber wan ji tirsa ço nêv mala deng li kurê min dikirin got lazim e tu bêyî ba me. Kurê me ço kampa li kampa li pê çonê dihedidandin. Wele ya tê ba me ya tu zanî me çi tekin hebekî dî mala te te nabêhnî. Kurê min birin saet heştî şêvê vejîn jê re lêda ji qendîl bû. Gotê go were kaja wî ke min dahireke ser xatira êzidiya wê şuxlekî ken ka tiştekî ken ka çawa pê xêr derkete ji derve kurê min li ba xwe siwar kirin û heta roja evro ez tiştekî ji kurê xwe nizanim. Xêr feqet piştî me midahire rakirîn teswîr û meqati'ê kurê me anîn piştî midahirê bi sê roja. Gotine me go em te dihedidînîn go çawa tu çî midahira û her tiştê kurê te ne û tu zanibî kurê te li şerî de ye û çûye şerê Tirkiyeyê û çawa me şehîdî ji ber we de dane lazim e hûn jî şehîda ji ber me de biden. Em hîvî ji êzidîya dikin vî tiştî qebûl nekin û dengê me bigihînin alem û dengê me bigihînin dewleta û ew jî li wê derê qebûl nekin û rabin ser xwe midahira çêkin wekî em qebûl nakin û vî tiştî bînin serê miletê me. Û em hîvî çend hema dikin ê dewleta hemî ji vî tiştî rabin ser xwe û harîkariya me bikin û daxwaza zarokên me ji wan bikin û heta heta jê hatine heta jê hatine wekî nê bere ji axa me derkevin hî tadeke dî li me negrîn û me wan dijminatiyeke mezin nekirî.